Rawest bi hevkariya Saziya Xebatên Civakî û Balyozxaneya Brîtanyayê li ser ciwanên Kurd yên temenê wan di navbera 18 û 30 salî de ye, lêkolîneka pênasekirin û danasînê kirine û wek rapor jî belav kirin. Di lêkolînê de li heşt bajaran bi 1473 kesî re anket hatiye kirin û bi 100 kesan re jî hevdîtin û hevpeyvînên hûrgilî hatine pêkanîn. Rêvebirê Rawestê Rojesîr Gîrasûn, lêkolîn û xalên ku di lêkolînê de derdikevin pêş, ji bo Kurdistan 24 nirxand û da zanî ku li ser baldarî, helwest û çanda ciwanên Kurd gengeşiyên ji dane û lêkolîna bêpar dihatin kirin û wan jî xwestiye bi vê lêkolînê taybetmendiyên giştî yên ciwanên Kurd bi daneyan şênber bikin. Demek nêz de siyasetnamevanên Kurd digotin em nifşên herî dawî ne hûn bikarîn li me re bikarîn biaxivîn. Nifşên piştî me tên ew ê tundtir bin, radîkaltir bin. Belê gelek mît li ser ciwanên Kurda dihatin gotin, gelek gotin yan jî senaryo dihatin gotin. Em zanîn dahatuya Tirkiyê de dahatuya pirsa Kurd yê ser ciwanên Kurd ve yê rêve biçe û ev mesele nehatiye çareserkirin. Ev mesele heya nehatiye çareserkirin, hatiye paşavêtin, ev pirsgirêk yê bimeşe. Ji bo wê lazim be lazim e ku em nifşa Kurd ya nû nas bikîn. Lê belê çi done, çi data destê raya giştî de tune bû. Ji bo wê me xwest em li ser vê meselê hin agahiyên nû derdixînin holê. Li ser van dataya em raya giştî re nîqaşek nû ava bikîn, siyaseta Kurd re nîqaşek nû ava bikîn. Di lêkolînê de 20 taybetmendiyên ciwanên Kurd yên ji ciwanên Tirk cuda û hevpar hatine lêpirsîn û bi tevayî di 16 kategoriyan de taybetmendiyên ciwanên Kurd yên çandî, nasnameyî, sekulerî û radîkalî, bandorên koçberî û cudagirtinê û helwestên li ser siyaset, huner û jiyana civakî hatine pirsîn. Rojesîr Gîrasûn taybetmendiyên ciwanên Kurd jî ku derdikevin pêş rêz dike û balê dikişîne ku ciwanên Kurd helwesteke erênî ji bo siyasetmedarên nû nîşan didin ku Selahattin Demirtaş wek pêşengekî nû di cihê pêşengên berê de tê pejirandin û her çiqas nifşên nû zêde bi Kurdî neaxivin jî daxwazê wan yên ji bo zimanê zikmakî ji nifşên berê zêdetir e. Em dibînin ku nava ciwanên Kurd de radîkalîzm hindik dibe. Yanî dixwazin ku çareseriya pirsa Kurd bi riya siyasetê ve, bi riya aktorên legal ve rêve biçe. Ev doneyek nû ye. Ciwanên Kurd belê li gorî nifşa berê kêmtir Kurdî diaxivin, kê nava civakê de têkilbûyîna wayan Kurdî kêmtir e, lê belê xwestekên wayên li ser Kurdî zêdetir bûye. Rêvebirê saziya ku vê lêkolînê kiriye Rojesîr Gîrasûn li ser cudayiyên ciwanên Kurd ji ciwanên Tirk jî tîne ziman ku ciwanên Kurd 17% xwe pênaseyên sekuler pênase dikin ku ev rêje li Tirkiyeyê 10% e. Dîsa baldariya ciwanên Kurd ji bo xebatên hunerî gelek zêdetir e ji ciwanên Tirk. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.